Taze me group policyek çê kir me çi kir me li ser clientê bêjîn CD deny kir. Accessa CD deny kir. Yani CD yan DVD tu neşê şû li pê bikê xilas kar naketin. Baş ihtimal em ev e eger me ser çi ki çê kir me ser computer configuration çê kir yani hemû computerê de hemû clientê te ev ê di nav ew bêjîn Çi OU me clients da hemû clientên me evê di nav evê OU'yê de çi lê hatin CD DVD wan tu neşê access bikî. Eger me vê ser userekê tenê tatbîq keyn an me hindek userê tey îhtîmal em rêkê bideynê ke CD bi kar bînin. Ne hemû userek. Yekeyek IT lazim e CD bi kar bînît. Baş e. An userekê tê delegation kirî tendek privilege daynî hindek tindek kara biketin lazim e tu bêlî CD bi kar bînît. Bela midek user te îhtîmal e meselen zor CD ya bi kar dibînin anîş bijîn îzacê dikin îhtîmal e gelek bernamica installation û çita dikin. Em nehêlîn ew usere tenê bi kar bikin. Dê heta em nehêlîn ew user tenê Accessa CD an DVD bikin lazim em çi çêkin? Em OU-yekî bo wan usera çê bikin. Baş e em OU-yekê bo çê bikin û ewan usera bikeyne nav çi da ewan usera bikeyne nav ewê OU-ya me bibêtin. Baş e em deyne êre right click bijînê new organization unit OU-yek meselen her OU-yek me bibêtin. Gono em di navê keyne مهم نییە یعنی هەر بکەینە مەسەلەن normal user باشە ئەو user ت عادی یعنی طبعا user وقتی تو ناف network ێکت بچل بکەی جێکێ دەبیتن تە user گەل user ی فەرقی هەی normal users user ی هەی IT user ی هەی system administrator ە user ی هەی نظام چیە لێرەدا بین مە باندێک و user نینە لێرەدا بچینەکەم چیە ناف user زۆرە مە user چێ نەکرینە ئەم بین هەیە یەکسەر user ێکە ترە دەچکەین ناف ئەوێ ئەوێدا right click و new چ user ئەو user ە مەسەن بۆ نمونە ناوێ بکەینە مازی چ داخل بیت هەر مازی next password ێکی بۆ دابنێ. Password با change نەبیتن یەکسەر خلاص finish. ئەم چین client ئەبێ user ی داخل بین ئەم log on sign out کەین طبعا ئەبە الويندوز دەیە بە sign out ویندوزت بەرین و کە log out control alt to delete on keyboard insert author user ماضي shift. بس مازی خوش و نەخۆش نوکە access ا ئەبێ CD نۆکەتن و چ access نۆکەتن چونکە ما سەر سەر کۆمپیوتەری deny کەی ئەم شێم چین ئەوێ بگۆرینەوە ئەوێ group policy ە بەلێ ئەم شین ئەوێ group policy ە بگۆرینیان و کەسانکەینێ بچینە PC deny ە بە ناکەت کەس access ناکەت هەرچی user ی بێت چونکە وەک ال کۆمپیوتەری ما مەنع کردی نە ال user ی ئەم چینە ناف ئێرەدا مە group policy ئێرە enable کریەکەم بین ئەوێ بژین not configured on disable بکەم بژین apply و okay. ئەم ئێرە ها تازە طبعا حتى ئەوە configuration ی وەلگریت یەکسەر نییە ئەکید ئەم بین و کە بچینە PC هەر نییە. باشە. ئەم بژین کە بە ئەم log out کەین و جۆرێک وەری داخل بینەوە بەس لازمە ئەم restart بکەین باشترە چونکە بوو ئەوە کۆمپیوتەرە نە user ە user ئەگە user بیت ئەمشین user ی sign out کەین و user ەکەی داخل بین ئەون هەمان user داخل بین هەر درستە چونکە وەختی user تێتە. Authorization kirin hingî tê de diyar kirin ku çi gor û polîsiyek li ser tetbîq bûye û çi gor û polîsiyek niye an çi selahiyeteke heye. Bes eger em client bîn mefrûz em clientê xwe çi bikin em restart bikin. Dînaşt. Wa em clientê restart bikin. Goro polîsî li Windows Server 2016 de gelek sanayîtir û xweştir e li Windows Server 8 û an yê di berî wê. Lêre de wite çiteke ziyadtir rêkxistineka baş a heye. Yanî tu bi sanayî digeye ew çitê mebest te heye. Ya dî zûrtir berbelav bû. Yanî tu heta çitekê gerê wite dît ba îhtîmal te zehmetek birba. Bes lêre ne zûr bi sanayî tu digeye. Çine computer Em evê bikeyne not configured em çi lê bikeyn? Em bikeyne disable. Apply ok. Başa disable. Ma bas redo çekirî me çêdî çênekirîne. Toza em bêne êre. Mikser bijînê çi bî na. Dubare restart kêne be. Lêra me got configurationa evê me çi hey me hey wextê em configure dikin me hey enable û disable û not configured. Baş e. Heke em sehkêne hêre bû nimûne ka em corê bes evê sehkêne flow bîn. Çi dibêjite me not configured this policy denies execute access the floppy drives removable storage. If you enable the policy setting, execute access is denied. If you disable or don't configure this policy setting, execute is allowed to removable storage. Yani bijit eger tu çi is disable bike yanîş not configure bike ke neme te çi nekirî. Ve em Çînev client dubare. D H R and Sekê taze şûr CD. Taze CD meyey şûrê diketin. Em çi user daxil bîn userê mazî. Eke em çi neyren ke grup polîsiyê ke ser mazî çê bikin. Ser userê mazî tamam. Ne li ser client'a hemû a. Me çi çêkiribû ev e? Me ser client'ê hemûyê çêkiribû. Em bên taze goro polîsiyekê çêkeyîn ser çi? Bêjin ser çi tatbîq bikeyîn? Li ser a ser userê me hey ke çi ye? Mazî ye. Em bên heyre. Me çi hebû? Me Me wî çêkir navê kira çi kira me wî çêkir me wî çêkir me navê kira çi me oya xwe navê kire. Em bên a me kire normal normal users. Em çîn dubare MMC bi kar bînîne ve. Em bên normal user me heye ev normal user e. Right click ser bikin create GPU and link here em bêjin remove CD CD DVD. Okay. Me already hey abo ek bine müşkil. Right click و edit. باش em vê carê biçîne user configuration. Cara dî me el computer configuration kir. Vê carê diçîne kê diçîne policies me administrative templates me çi control panel system Baş e sistem diçîne kê lê diçîne removable storage me CD DVD deny read access. Em evê configure bikin bêjin enable it apply OK. Baş e ev user e ev navî mazî lazim e access neketin. Em temaşa bikin طبعا ev tu neşî bêjî lehze do tatbiq bû hat. Em bênêre ya şûl dike CD. Bes em sign out keyin و log in bîne ve lazim e ev user e hinde xelas. Control Alt to delete Shift to A R Çi موزيات işte şu like access is not on is not accessible access denied باشه باشه اگه user کی داخل بین لازم درست بیده مانه sign out بيجي other users ما user كاين وي كوني كوني شنو كوني كوربت تمام؟ يلا تطبيق.